Û parêzgeha Duhokê jî ez bawer im hêjta biryara dawî nehatiye encamdan ku ew jî li ser rênmayên xweparêziyê bitin. Qedexa hatûçûyê li parêzgeha Duhokê nehatiye ragihandin. Lê li beramberî vê çendê jûra operasyona parêzgeha Duhokê biryar daye rêkarên tund anku mercên saxlemî û xweparêziyê ji nav şofêra de welatiya ve bête berbelavkirinê. Amara Rêveberiya Hatmûçina Parêzgeha Duhokê li ser ew bûyerê rî dayîn li destpêka sala nûê heta du mahînka heyva çar. Çar heyvên derbasbûrî jimareka zora bûyera peyda bûye, 252 rîdanê di hatûçûyê peyda bîne û mixabinî ve li destpêka sala nûê heta dawiya heyva çar 29 kesa jiyana xwe ji dest daye û 282 kes bi sextî û dijwarî birîndar bûne. Amar û datayên Rêveberiya Hatûnça Parêzgeha Duhokê li meha Remezana pîroz 47 rîdanê di hatûçûyê hatine tomarkirin, 71 kes birîndar bûne û heşt kesa jiyana xwe ji dest daye û cihê amaje pêkirine pitiriya van rîdana ev ê hatine tomarkirin rê ku ban ji derveyî bajêrî û dîsan jik hindek ji wan nav senterê şarî hatine tomarkirin.